Belgeyên şerê Şêx Meqsûdê bi taybet ji Press 23 Kurdî ez Elend Şêxî ji we re çîrokê pêşkêş bikim. Şêx Meqsûd bajarekî kurdî ye li Helebê û nêzî 40,000 kes lê dijîn. Serê sedî not ji wan kurd in, çi ji Efrînê, Kobanê, Qamişlo, Amûdê. Ereb û Tirkuman jî li Şêx Meqsûdê hene. Giringiya bazirganî li Şêx Meqsûdê. Li Şêx Meqsûdê gelek kargeh hene, lê belê kurd navdêr in bi cilan. Xelkê Amûdê navdêr in bi niqşeyên li ser cilan, et-tetrîz, û xelkên Efrînê navdêr in bi cêns û cilên jinan. Piştî şoreşa Sûriyê û wêrankirina gelek bajaran, hejmareke mezin ji sivîlê taxên Helebê berê xwe dan Şêx Meqsûdê û li wir dest bi jiyanek nû kirin. Ji 16 heyva diduwan 2016 topbarankirin nesekiniye li ser Şêx Meqsûdê. Ji hêla hêzên opozisyona Sûriyê ve. Êrişên opozisyonê ji sê xalan derdikeve. Ya yekem ew dewar Cendol e ji rojhilat ve, ya diduwan ji başûr ve Kastêlo û Eşşiqêf, ya sisiyan ji Eşrefiyê ye li aliyê rojava. Di çarê heyva sisiyan 2016 Şêx Meqsûdê hat topbarankirin û di encamê de şehîdek ket bi navê Mihemed Qasim 60 salî û 16 kes birîndar ketin ji wan Siltana Şêxo, Xedîce Hisên, Henîf Mihemed Memîko, Xelîl Seydo, Helîme Mihemed, Ehmed Omar, Mihemed Ne'san û du zarok Mihemed Bekir heft salî û Nûr Ne'san 16 salî. Heyva Sorî Kurdî di çarê heyva sisiyan got ku ji şazdeh heyva diduwan nêzî 40 sivîl hatine kuştin û nêzî 400 kes birîndar ketine di derbarê topbarankirina opozisyonê li ser Şêx Meqsûdê. Di şeşê heyva sisiyan 2016 opozisyonê bi çekên kîmyewî êrişî Şêx Meqsûdê kirin û di encamê de 12 kes jiyana xwe ji dest dan, zarok û jin jî ji wan hebûn û nêzî sih kes birîndar ketin. Rojnamevan Nîdal Henan yek ji xelkên Şêx Meqsûdê ye û dibêje. Ev bû mehek, nêzî mehekî êrîş ji hêlî 26 grûpên muaredê bi taybet Cebhat Nusra û Ehrar Şam û Firqê Sultan Murad yê Tirkmena û Firqê 16 ê Heyanî êrîşî vê taxê dikin. Ev êrîş yê herî giran ji destpêka krîza Sûriyê ye. Heta naka 50 kes hatiye kuştin û nêzî 550 kes jî birîndar bûye. Piraniyê xwe li gorî xeberên ji me re tên zarok û jin in. Miletê Haretê Şêx Meqsûd ji ber topbaranê her roj û şerê her roj gelekî hereketê wan zehmet bûye. Çûndin û hatinê wan ji bo xwarin û vexwarin û ji bo zarokan û ihtiyacê malê kar bînin gelekî zehmet bûye. Ji ber wê xwe dispêrin qeboyê bînayata yan jî şikeftên gultaxê hene xwe tê de vedişêrin ji ber topbaranê her roj. Di heftê heyva sisiyan carek dî topbaran kirine û 26 kes birîndar ketin û hejmara kuştiya nehat xuyakirin û di derbarê vê topbarankirinê de YPG raporek pêşkêşî Komîteya Agirmebestê kir û tê de dibêje, Serwerên Firazbend di Komîteya Agirmebesta Sûriyê de, em radigihînin we ku hêzên opozisyona Sûriyê îro topbarankirina xwe nû kirin li ser Şêx Meqsûdê li Helebê di saet diduwên nîvro de û hejmara kuştiyan bû 16 sivîl, pênc ji wan zarok in, di do ji wan jin in. Fermandariya Giştî ya YPG'ê heftê Adarê 2016. Çalakvanê siyasî û rojnamegerî Raman Kinco dibêje. Eva çekdarên îslamî û ne îslamî em bêjin ew ê li ser Artêşa Azad tên binçavkirin. Gavê ku hêrişa xwe berdan li ser taxa Şêx Meqsûdê li bajarê Helebê, ew sedemeke xwe heye ji bo tolvekirinê ji Kurda bikin. Belê berî demekê Kurda derbase alî em bêjin bakurî Helebê gund di bakurî Helebê destê xwe dane ser û gelek kes ji wan kuştin. Lê bes wan nikaribûn li ber hember wan li ber hember Kurda bi berdewam bana. Lê bes karibûn wan dixwest yek bi yekê kin mewzayê di Helebê de. Gelek kesên li ser ew e tên binçavkirin Artêşa Azad û kesê bi Tirkiyê de hatî girêdayî wek Cebhet el-Nusra û Ehrar el-Şam li ser Siûdî tê hesibandin û wek em bêjin ew ê Sultan Ketîbî Sultan Mûrad Başa ew ê ku Ew ê ketibî Tirkman a. Dîtir vana dixwestin ku tolvekirinê ji Kurda bikin, di Şêmexsûdê de sivîla bikujin, zarokan zarokên biçûk bikujin. Taxa Şêmexsûdê bomban barankirin bidin. Fe ji ber vê yekê ez bêm eva mesela tolvekirin ji Kurda re, yanî ji Kurda ne tevî dîtin e û gelek sedemê xwe hene. Çunkî ew em karin bêjin ew dewletê Tirk û dewletê Siûdî ku destê xwe di nav wan de hene em bêjin econdatê wan tînin ew kirin tînin em bêjin dixîne sahê ji bin çunkî bêjin wela resîdê me jî di ewe de heye di Helebê û Şamê û di Sûriyê de heye û çeteyên me jî tê de hene. Di heştê Adarê de bi bombeyên kîmyewî êrîşî Şêx Meqsûdê kirin û YPG'ê got ku ew ji madeya fisforê ye. Û di dehê heyva sisyan saet yazdehê nîvro topbarankirin carek dî dest pê kir û di encamê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û çar kes birîndar ketin. Tevlî ku du şervanên YPG'ê jiyana xwe ji dest dan û çar kes ji wan birîndar ketin. Di sêzdeh heyva sisiyan pênc kes fetisîn ji ber êrîşên kîmyewî û hat naskirin ji wan Heythem Tîte 40 salî, Thureya Mihemed 50 salî û zarokek bi navê Remziya şeş salî. Bajarên Bajarên Goserê raperîna bi hûçikên berxwedaniyên girê dane û beden tê de hatine çandin û bûne sînorek û pêç kirine kolanên serberz bi xwîna xwe. Bajarên Gostûyê tiliyan li ber tivinga nehatibine xwar û laş kirine terkî û kirine devê kaniya de û bûne navnîşana dîroka berxwedaniyê. Bajarên Bajarên Goçok di wa de nehate berawestandin û navê Stalîngrada li xwe kiribin û bi evînê têne naskirin û xwe bi şapil û şapkan dixemilînin. Tenê tenê helbesta min kare bibe kaniyek. Û xwe ji çiyayê berxwedanbûna wê biherikîne û bibe lafawek û şopa lingê zirbavan bide ber xwe. Bajarên gobangîn dibin di zirneya cengê de. Çendî hûn min tund nebikin û min lotikê berxwedaniyê bikin ez heme. Hûn ji pêvî revê tu tiştî nizanin. Hûn ji pêvî revê tu tiştî nizanin. Me meydana fîşeka di serê xwe de ava kiriye. Me meydana fîşeka di serê xwe de ava kiriye. Ji 27 heyva di duwan 2016 agirmebesta Sûriyê dest pê kiriye û êrîşên opozisyonê ji 16 heyva di duwan 2016 dest pê kiriye û navê taborên opozisyonê wisa ye, Cebhet el-Nesra, Ehrar el-Şam, Feyleq el-Şam, Sultan Mihemed Fatih, Sultan Murad, El-Cebhe el-Şamiye, Ceyş el-Islam, Ceyş el-Mucahidîn, Ketaib Ebu Emmara, Hereket Fecr el-Şam, Siqûr el-Cebel, Fursan el-Heq, Ceyş el-Izze, Ceyş el-Nesra, Cund el-Eqsa, Ketaib el-Sefwa, El-Firqe 13, El-Firqe 19, Ketaib Ehfad Umer, Ceyş el-Islam, Feyleq el-Rehman û gelek navên dî. Hejmarên dawî li gorî agahiyên ku gihan Press 23, 50 kes hatin kuştin, 550 kes birîndar ketin. 1800 avahî hatin xirakirin. Ji navenda Press 23 ez Elend Şêxî.